50 donîm an em direşînin, dermanê erî da em direşînin. Û em benda baranê man em piçkî axirîn bi rastî ana ne wextê dermanê wextê munasibî ji derman re gerek me azarê bireşanda ê qira ket û baran tune bû em tirs bûn bi rastî me got Xwedê elhamdulillah em îşelek baranek bê Nîsanê de genim ana baş in. Nîsanê baranek baş bê ew ê gelkî baş bê bizna Xwedê. Hemû tişt dolar e, derman bi dolar e, traktor bi dolar e, ajotin bi dolar e, giş bi dolar e. Zîraet xwe gelkî muklif e. Yanî îdara me nîzatî gerek bi eyn îtîbar vê çikê bisîne yanî. Yanî ana gerek ana piçek musaade, alîkarî, muzari'ar kirbana meselen ê ê ê seqî, ê idî meselen çirkirî ana germê mij min dikirin bi perê sûrî, semadê didin min bi dolar. Ûlo çilo tê. Ê de germê min jî te bi te semad da min bi dolar, germê min jî bi dolar bikir. Dê me heye germê min e. Weda gine baran baya wê şolê me gelkî xerab baya. Ev baranaya wek dibê Xwedê Teala bi me hat mazot tune bû. Me du defa mazot stendine. Defa diduwa dehê meha Adarê bûn dan me. Baranê em xelas kirin sima bihayê. Yanî me ji tunebûnê me çû sima da Rûsya anîye. Êca ka em nizanin sima da Rûsya wê baş be ne baş be. Xwedê em nizanin ma avêtiye û tewkelî bi êjor ana piştî vê baranê zad gelkî hesenî ye. Û elhamdulillah ji Xwedê re. Bi giştî em karin bêjîn yanî li mentiqê û mentiqe yanî bi giştî rewş baş bû. Yanî di adarê û bi vir de yanî adarê heta ana baranek hat baranek baş bû. Di 15 adarê û vir de jî baran berdewam kir yanî heta niha. Rewşa a çandiniyê yanî bi giştî baş bûye. Em karin bên ceh ceh ji serî sedî yanî heya notî ceh xwe xilas kirî. Ceh ana wa serî dî yanî simbila xwe wê bigire. Belkî erdin hin qels bin. Ew erdê qels me gi simbila wê yanî wê pêşê şexekî rabin wekî ne xurt bin wek erdekî xurttir. Bes yanî gorî salê û gorî mûsim baş bû yanî em dikarin bêjin ceh ceh xwe xilas kirî yanî. Genim genim hîn yanî jêr divê. Genim şixulandina wê bi xwe yanî şixulandina wê hêdîtir e ji şixulandina ceh. Genim jêr divê bes gorî salê jî ew jî baş bûyî û şixulî û şixula ana. Ji bo em dibin hîn xilas nebûyî. Yanî ana ew hîna jêr divê di di nîsanê di dehê nîsanê 15 nîsanê jî barinek din û jêr bê yanî em karin wê genim jî wê xwe xelas ke ev ê ê edî. Mehasîlê ev ê din yanî mehasîlê em bin wek nîska nîsk rewşa wan gelkî baş bûyî. Kemûn û kizbara jî heyî li mentiqê li siba wê yanî Ne pir e bes heye. Em karin bêjin ew jî wek kizbera kizbera jî yanî zû hatibû danîn yanî emrê wê jî baş e. Em karin bên yanî ne xerab e. Kemûn nih e. Kemûn nih yanî çandiniya wê jî nih e û derketina wê jî nih e yanî. Fe kemûn bi vê baranê derket. Yanî barana gelkî baş bû fêde kir wa derketî ana. Rewşayê jêr jêr divê yanî baran jêr divên ji wê jî û ji kizbera jî yanî. Gorî başbûna mûsim. Li gorî başbûnê li gorî derengkirina baranî û ana yanî hatiyê tê tê karibê rewşa wî baş. Yanî em karin baş em karibên serî sedî yanî mûsim serî sedî 60 65 wê heya niha xelas bûyî. Bêguman avî ew hat hat dermankirin jî û hat simatkirin jî û hat avdan jî belkî avî yî. Ew ew ya wek bêj mijarek mijarek başqe yî. Ew ew heme tiştê jêr lazim giş bûn yanî ji ji ê alî avî. Ê idî ê idî ti îcraat yanî mesela bên simat bû simat nebû. Em bên derman Derman ewil yanî heta heta berî 15 adarê û dehê adarê 15 adarê jî kesî derman nedikir. Yanî ji ber ku ew ne tin nebû ne ne xurt bû qels bû av av jê re lazim bû yanî tî bû fe te nikir derman bikira. Derman bikê sedmak derman heye ji wê bisekinîne te bêtir lê bû. Bes ji piştî vê baranê û pêvê Şixulî û û xweşik yanî rewşa wî baş bû. Em karibin yanî mentîqe belkî kêm hat dermankirin ev ê edî kêm. Bes hat dermankirin. Ê ew jî çi tehde bû? Heta nî hat dermankirin û zat şixulî ev ê eşêfa nav jî ew jî mezin bû ew jî şixulî. Yanî belkî anan dibînin tu lo çavê xwe dikişînin çi zadê me ye vê edî hebin ê gemara wê xuyayî mezin bûyî. Fe yanî derman jî bi kêr nake yanî vê hela han. Dî gemar cotkar yanî ê edî em dibêjin. Bergê wek me got ê av yew berê ew derman bûne. Ê edî Gê ê eşêfayî hîn biçûk bin, yani eşêfayî biçûk bin, kar derman bike. Derman bike wê wek dibêje wê gelek ji wê eşêfa xwe bikuje. Ê eşêfayî mezin be û bibîne yani rewşa zadî baş e, va ana hîn şixul e, belkî baranek din lê belkî baş bibe yanî kare eşêf bike.